Hevkarê min li Zaxo Xerîb Mecîd telefon kir. Got, Dilbixwîn, li vê derê yanî li Zaxo keçek ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Qamişlo heye, navê wê Beyan Mehmûd e, ev sal û nîveke li bajarê Zaxo dimîne. Keçeke zîrek e, ev çar meh in jî ji xwe re cihekî karê destan vekiriye, tê de dîzaynkirina tiştan çêdike, xwe û malbata xwe pê xwedî dike. Yanî xwe muhtacî kesekî nake. Dema ku kesek bixwaze wêneyekî xwe yan tiştekî dîzayneke ciwan jê re çêbike, diçe cem Beyan, cihê wê jî li bazara kevin li Zaxo ye. Beyan ji xerîbê me re dibêje, xelkê Zaxo gelekî ji wê hez dike, ew jî gelekî ji Zaxoyan hez dike, êdî pê nahese ku li xurbetê ye. Xerîb Mecîd aslay fek li gel Beyan çêkir, lê temaşe bikin. Belê ev niha li bazarê kevnê Zaxo ne ku Zaxoyên kevn û yên niha jî beşeke wan a berê de digotinê sîka tarî. Lê niha piştî ku hatiye nîşankirin bi rastî jî bûye sîkeka ronahî û ronahiyeke gelek zêde jî. Yek ji taybetmendiyên evî bazarî ew ye ku bi hemerengiya xwe bi nav û deng e yanî ev bazarê heye. Her dîsan jî hejmareke zêde ya geştyaran rojane serdana evî bazarî jî dikin ji bo ku bazarekê balkêş e jî. Îca li evî bazarî Pêşangehek yan jî dikanek heye ku xwediya wê yek ji keçên Rojavayên Kurdistanê ye. Navê dikana wê Roxsar e. Ev keçe çi dike? Ez biçim zêdetir pirsa ji wê bikim û ew karê xwe çawa derbas dike? Beyan Mehmûd. Beyan Wekû pêştir ji me pirs ji te kir tu mamosta bûyî li Qamişlo ez hez dikim tu behsa xwe bikî. Belê hûn bi xêr hatin. Beyan Mehmûd ji Qamişlo ev du sal û nîv sê sal li Kurdistanê Zaxo sal û nîv. Çend e te ev dikan vekirî? Teqrîben ev çar heyv ez li vê dikanê. Ev ne dikan e ev beheşt e. Ez li vê dekê gelek kêfxweş im. Tiştê min vet yanî cem çêbû. Tiştê ez hicê dikim. Gelek baş e. Ez hez dikim tu behsa hûrgiliyê karê xwe bikî. Dest pê kî tu karê xwe tefasîlê karê te çi ne? Tu çi karî dikî li vêrê? Ya ma ekter şiya min dişixulin ser online e. Ser telîfonê ev fikrak yanî teqrîben em dişixulin online bêhtir. Ev fikrak hê nû çêbûye li vê dê. Meselen tu resme tu divê tu ji min re bişênî. Mê tîbaa kin, aweşî fotoşop, tiştê paqij kin, tenqîye ji felatira û dûvra em teb'a kin hesab çawa ew telab dike. Cemedar e, cam in, gilas in, navrîz in û dar e. Gelek tişt cem me heye. Baş e tu karê grafîkê jî yanî dikê diyala? Ev karê grafîk û tiştê dî meselen cem me heye tensîq zuhûr e, amal yedewî ev tiştê ekseswar in teleb heseb çawa teleb dikê elhemdulillah ev hemî tişt baş in. Baş e teleb zêdetir Zaxo ser çi tiştî ye? Yanî ser grafîk ye yan jî karê destî yan jî tiştekî dî? Seraheten ser herduka bes bêhtir ser grafîk. Evê ku daxwazê ji te dikin, telebê ji te dikin zêdetir temenê tu wana çend in yanî genc in yan jî pîr in çawa ye? Seraha ekter şiya tên ya bi emir mezin in. Ew gelek niza ew hej resmê xwe dikin, hej zikreyata dikin gelek xwe û dizanê ne ji bo xwe jî resme Çê dikin ji bo çîka, ji bo ehlê malê yanî ev tişt gelek xweş e yanî kêfa me tê ji vê tişta. Ew jî teleb dikin ji bo neviya xwe yanî gelek tişta hemî tişt teqrîben ya mezin tên teleb dikin. Baş e ez dayî pirs ji te bikim. Xelkê Zaxo çawa pêşwazî li dikana te dike yet rojane yanî debara jiyana te bi evê dikanê dibe yan ne? Zanî ehlê Zaxo heta ku tiştekî ji wan ne lazim e têne silav li min dikin. Yanî lazim têne li vê dekî meselan teleb dikin, seh dikin meselan çi ji min lazim e çi ne lazim e. Xelk gelek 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 însanî ne lê ebad el hidûd. Baş e evê tu ku tên tişta ji te daxwaz dikin, tişta ji dev te vedikirin rojane çend kes in yanî Jiyana te bi vî karî bi rê ve diçe ya ne? Zanî ev sê heyv em ev tişt marûf e ino suq tîcara li alemê hemû sekiniye ne em tenê yanî hereke li sîkê kêm e. Gelek hereke kêm e. Bes elhemdulillah timiya min dibêjin rizqê helal e, ev hêjayî dinyayê. Baş, dest xweş be xwe. Hêviya serkeftinê gelek spas. Belê li sinorê îdara serbexwe ya Zaxo em dikarin bêjin derdora şeş bû 10,000 kesan ji xelkê Rojavayê Kurdistanê li sinorê îdariya îdara serbexwe ya Zaxo ne. Yanî piraniya wan di sektorên cuda cuda yên Zaxo de kar dikin. Yanî yên bazirganiyê dikin weke pêştir ku me rîportajî yan jî vîtî li ser kiribû fîteriyê dikin. Yanî karên cuda cuda ne. Piraniya wan ku ev in Zaxo ne cudahiya wan a digel yên bajêrê din dibêjin em li Zaxo gelekî mirtahtir in. Hem ji ber teamula xelkê Zaxo digel wan e û hem jî ji ber ew ê hereka ku bazar niha li Zaxo de çêbûye yanî xelkekî bijin zêdetir qesa bajarê Zaxo dikit ev yek jî bi wan re bûye derfetên karî, deriyê karî yê wan e zêdetir bûye ji ber wî yekê jî ew dibêjin em hinekê aramtir bûyîne û li Zaxo jî em bûne beşek ji Zaxo. Spas we temaşe kir û bi xatirê.